Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di sohbeta me ya derbasbûyî de me ji we re behsa Sûrê Fatîhayê me kir, me Sûrê Fatîhayê me nas kir. Înşallah em ê îro dîsa dest bi tefsîra Sûrê Fatîhayê bikin. Lê belê Di pêş de ez dixwazim xusûsekî ez îzah bikim. Tirî malûm e ev sûrê yekemîn e di Qur'ana pîroz de. Beriya em dest bi Fatîhayê bikin û beriya em dest bi xwendina Qur'anê bikin, em kelîma îstîazê em dibêjin, cumla îstîazê em dibêjin. Em dibêjine Eûzû bîllahî mîneşşeytanirracîm. Dema em dimeyizênin di serê Quranê de di destpêka Fatîhayê de Bîsmîllahirrahmanirrahîm heye yan jî van sûrê dî. Gelo baş e çima dema ku em dest bi xwendina Quranê dikin em dibêjine Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm? Ji bo çi? Sebebê wênakê ji ber ku Rebbê Alemê di Qur'ana pîroz de wiha ji me re gotî, Estaidu billah, Feîza qera'tel Qur'ane festeîd billahî mineşşeytanirracîm. Rebbê Alemê di sûrê Nehl di ayeta 98 de gotiye, Dema te dest bi Qur'anê kir, bêje Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Dîsa di sûrê Mu'min di ayeta 97 de jî Rebbê Alemê ji xeynî xwendina Quranê, em bêjin di her hal û wextî de ev tewsiya ha li me kiriye gotiye, Estaizu billah, We qul Rabbî e'ûzu bike min hemezati'ş-şeytan gotiye Bêje, Ya Rabbî, ti ji ewkê em bêjin ji wasewasê şeytan ez xwe dispêrme te ya Rabbî. Ji ber wê yekê, ji ber van her du ayetê hanekê, dema ku em dest bi Quranê dikin xwendina wênekê, em dibêjin Eûzubillahî mineşşeytanirracîm. Em ji vê dibêjine îstîaze. Eûzû billahî mineşşeytanirracîm navê vê em bêjine îstîaze. Îsteaze yesteîzû îstîazeten. Malûm ev nakê master e. Yanî mala mana Penihandin, ez xwe dipenihênime Xweda Ezze we Celle, ez îltîca dikim, ez xwe dispêrime Xweda. Îbnî Kesîr, malum ew jî mufesirkî mezin e ji ehlê sunet Xweda jê razî be, dibêje yanî mana vê ez xwe dispêrime Xweda ji wî şeytanê ku hatiye qewirandin, hatiye terdkirin. Çi ji heysiyet dînê min ve, ji heysiyet dinya min ve, Çi zerarê ku ew ê bide min, ez xwe dispêrme Xweda. Ez hefza xwe bi Xweda jê dikim. Go ew emr û fi'lê ku Rebbê min ji min re emir kiriye ji bo pêkanîna wê nakê, ku şeytan min jê men'a min jê bike, ez xwe dispêrme Xweda mana wê nakê ev e. Malûm e Ev îstîaze yanî ku malûm e di Qur'ana Kerîm de bi çi sîxê madî, bi sîxê emir tê, di 17 ciya de bi vê hatiye zikirkirin ev îstîaze. Di van teva de jî dema em meyzênin yanî yanî em bêjin nuqta muhîm di van peyvikê han de ku tê îstîmalkirin yanî Rebbê Alemê dibêje, yanî dema ku em bêjin her wekî mesela di mesela şeytan de tiştekî zêdeyî qeweta we ku hûn em bêjin hûn ketine halekî wisa xwe bispêrine Xweda ji ber ku Rebbê Alemê em bêjin qadirê her tiştî ye. Îca me got çima em bêjin Eûzubillahî mineşşeytanirracîm ji bo vê yekê Rebbê Alemê dibêje Feîzâ qera'tel Qur'âne festeîz billahî mineşşeytanirracîm. Gotiye ey Muhammed aleyhisselam. Dema ku te Quran xwend bêje Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Malûm e di vir de xisûseke muhîm heye. Malûm e di erebî de xwendin bi hinek kelîmeyê dî jî tê îfadekirin. Mesela em bê di vir de dibêje qere'te, qere'e. Qere'e jî mana xwendin e, Tela jî mana xwendin e, mana dibêjin tîlawet. Lê belê ferqa wan dema tu dibêjî qere'e ji bo fêmkirinê em bêjin ku tu bixwînî. Ji bo fêmkirinê tu bixwînî. Lê belê tela ji bo xatirê ku em bêjin tu ji yekî re bixwînî yan ji bo xatirê ku tu ji ber bikî tu bixwînî. Ji vê re tê gotine Tela. Êdî di vir de peyvika qere'ê hatiye îstîmalkirin. Yanî di vir de Rebbê Alemê dibêje dema we Quran xwend xwe bispêrine Rebbê xwe, xwe bispêrine Xwedayê xwe. Ji ber çi jî? Ji ber ku dema we dest bi xwendina Quranê kir ji bo fêmkirinê, şeytan nahêle hûn fêm bikin. Ew ê bikeve navbera we Û Rebbê we de da ku hûn ji em bêjin ji Qur'ana Rebbê xwe, hûn ji kîtaba Rebbê xwe hûn fêm nekin. Em bêjin li vî mel'ûnê ha meyzinin em bêjin di kur de tê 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 em bêjin dikeve tê em bêjin ji bo xatirê ku te ji rê derxe dixebite. Di xwendina Qur'anê de. Bêjin xwendina Quranê de. Yanî şeytan bi tenê ne ku mîsal em bêjin ew dike. Yanî ji bo îşê xerab teşwîqa me bal wê vedike ya jî waswasê dide me. Belkî ji bo çi emelê qenc, emelê baş ku heyî bo men'a me ji teva bike li her cihî de tê, tê li dor me dikere. Kî di vir de em bêjin weke xwendina Quranê emelekî bi fezîlet û bi qenc ku zikrê Rebbê alemê ye, însan dixwaze ku malûm e ev nekê emr û nehyê Rebbê alemê ku ji me re şandî. Malûm e xwendina Quranê dema em lê meyzênin, em lê birênin, em lê fekirin yanê Quran xwendina Quranê bi tenê ne xwendina kîtabekî pirtûkî tenê ye. Belê bi xwendina wênekê em xwedan xêr dibin lê belê meqsed ne bi tenê xwendin e. Meqsed xwendinê fêmkirin e. Çunkî Rebbê me di wir de divê ji me re dibêje vê bikin vê nekin. Eger hûn wiha bikin ez ji we razî me. Hûn nekin ez bêjim ez ji we ne razî me. Vî şekilî xwestekê Rebbê me di wir de hene. Eger em fêm bikin, em di heyata xwe de pêk bînin, em ê bibine ji wan ebdê Xwedayê ku Rebbê alemê ji wan razî bûye. Şeytan vê dixwaze? Na, ji xwe re li hevala digere. Te dît ji xwe di serê destpêkê de Dema ku Rebbê Alemê wî terd dike, dibêje ez ê wan însanê ku em bêjin yan ji wan însana ez ê heyfa xwe ke bêje ez ê hilênim, ez ê wa ji riya qenc ez ê derxim. Tevî malûm e di wir de jî ayet dema ku dibêje, dibêje ez ê li ser sîrat-il musteqîmê rûnim, sîrateke li musteqîm. Yanî şeytan dibêje ez ê ser riya rast rûnim. Na, ne, ne ser riya xirab. Yanî ewan riyê ku têne bal te ve. Ewan riyê ku em bêjin tu ji ebdê xwe pê razî dibî, ez ê li ser wan rêya ez ê rûnim. Ew riyê ku têne bal te ve, ez ê li ser wan rêya ez ê rûnim bê şeytan. Ne riyê xirab. Ji xwe riyê xirab malûm e ji xwe tev ji xwe de naçine bal xwe da ve. Diçine bal şeytan ve. Îdî di vî emelê hayî qenc de jî ji te re bêjim şeytan li serê rûniştiye, naxwaze ku em ji em jê fêm bikin. Îdî eûzû feîzâ qera'tel Qur'ane dema ku te Qur'an xwend ev qismê ewil e Demekî însan ji bo fêmkirinê dixwîne, hewengê festeîz bîllahî mîneşşeytanirrecîm û hengî xwe bispêre Xweda. Yanî bi Xweda em bêjin xwe bihêwire, em bêjin xwe bispêre, xwe bipenihêne bal Xweda ve. Di vir de malûm e du qismê ayet yani qismê ewil ji tê me got fe îza qera'tel Qur'ane festeîd billahî mineşşeytanirracîm. Yani xwe bi Xweda xwe bispêre Xweda. Yani weke em bêjin çawa em bêjin kelîma tewhîd em bêjin la ilahe illallah Muhammed Resulullah du qismê wênekê hene. Ev ayet jî bi vî şekil du qism in. Yani dema ku te ji bo fêhmkirinê te dest bi xwendina Qur'anê kir xwe bispêre Rabbê xwe. Îdî malûm e di vir de Rabbê Alemîn got feîzâ qere'te. Te dît di kurmancî de jî em bêjine te. Dema te xwend. Îca qere'te malûm e qere'e xwendin e ew te jî ew te ya got em bi kurdî em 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 diaxivin em dipeyivin ew te ya. Te ya ji bo mêra dibêjî qere'te, te xwend. Îdî di vir de Rabbê Alemê malûm e ji pêxemberê me re aleyhîsselatu wesselam xîtab pê re ye. Nabêje qere'tum, qere'te, dema te xwend ey Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Di vir de dibe ku însan bêje ev xîtaba han ji pêxember aleyhîsselatu wesselam re ye. Nexêr, ne wiha ye. Ev xîtab di şexsê Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam de çi kesê ku dest bi xwendina Quranê kir ew jî bêje Eûzubillahî mineşşeytanirrecîm. Di şexsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam de ji temamê însana re mislimana re. Ya di duwa eger ku eger ku însankî wekî Pêxember aleyhîsselam Xwe bispêre Xweda. Destpêka xwendina Quranê de ku eşrefî mexlûqata ye, meztirînê, qenctirînê temamê însan û pêxember û cinna ye, Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam. Gelo eger ew vê bike em kî ne? Em kî ne ku em nekin? Yanî ji te re bêjim ya di dûwa jî ew Qur'ana ku ti guman ti şubhe tê de tune ye. Ji te re bêjim ew Qur'ana ku kelamê Xweda ye. Di destpêka wê de em vê dibêjin. Di destpêka wê de em vê dibêjin. Yani destpêka vî emelê hayî Qenc de ku em vê dibêjin, em xweş em xweş dispêrine Xweda şerê şeytan ku ji bo xatirê ku nekeve navbera me û Rabbê me de kîtaba wî de. Îdî win win qiyas bikin va emelê dî lazim em çawa bikin? Elbette ji wan teva re jî lazim e. Ya di duwa Em bi van devê xwe, bi vî devê xwe em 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 bêjin xîbetê dikin, em derewa dikin, em seba xelqê dikin. Werhasil devê me, devê me bi van gotin û ştexalî û xeberdan û peyvê hanekê edem dibe, dilewite. Qirêj dibe. Ji bo wê qirêja Manewiya di devê me de go heyî serdemî van gunehê hanekê dema em bêjine em bêjine Eûzû billahî mineşşeytanirrecîm her wekî her wekî em devê xwe manen em biçon. Em paqij bikin, em bêjin ji te re bêjim ya Rabbî, weke bêjin em di destpêka vî emelê hayî qenc de em çi dikin? Em devê xwe ji temamê ji te re bêjim qirêja, qirêja manewî em dişon. Îdî di destpêka Quranê ev gotina vê kelîma Eûzubillahî mineşşeytanirrecîm muhîm e. Eger ku em bi heqî em şeytan ji navbera xwe û kelamê Rebbê xwe em bidine alî. Tê carna, te dî carna em bêjin misal tav dema ku li asîmana ye te dî tu li derveyî têhna wê yekê li te dixe germa wê tîrêjê rojê. Li em bêjin te sîwanek te bi ser serê xwe de kir sîwan ew sîwan dike sî. Dikeve navbera te û tavê de, ew tîrêjê tavê li te nak, li te na, li te naxin. Tu wê germiya, tu wê têhna tîrêjê tavê tu hîs nakî. Her wiha roja Quranê tîrêjê wê nake ji bo xatirê ku li me xin, em wê germiya wê em di xwe de hîs bikin, lazim e em bêjine Eûzûbillahî mineşşeytanirracîm. Em vê jî ne bi ziman tenê, em bi temamê azayê xwe em bêjin, ez ji te re bêjim heqel yeqîn em bêjin da ku şeytan nekeve navbera me û Rabbê me de. Îdî ji bo vê yekê Rabbê Alemê di destpêka em bêjin sûrê Fatîhayê de û di destpêka temamê xwendinê Quranê de jî em bê em bêjine çi? Em bêjin Eûzubîllahî mineşşeytanirracîm. Îca di vir de melûm e Rabbê Alemê got Estaizu billah fe îza qere'tel Qur'ane festaiz. Yani îstaiz. Yani tu bêj tu bêje Eûzu billah. Di vir de emrê hazir yani bêje Eûzu billahî mine xwe xwe bispêre Xweda. Xwe bispêre. Xwe bispêre Xweda. Di vir de emr e. Gelo her însankî ku dest bi xwendina Quranê bike ev li gor vê ayeta hanekê emr e. Gelo wacib e, ferz e li ser me ku em di destpêka xwendina Quranê de em bêjin Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Hinek alima gotine di vir de emre lazim em pêk bîn. Temamê xwendinê Quranê de em ê bêjin. Mesela Etayê kurê Rabah heye ew jî ji alimê mezinî tabiîna ye. Malûme tabiîn ê ku malûme wê ê ku eshabî dîtine. Ev sehabîyanekî alimekî ji tabiîna ye. Ji 200 heb eshabî ders standiye, ji wan hedîs rîwayet kiriye. Di nav van de wek Abdullahê kurê Ebbas, Abdullahê kurê Umer, diya me Aîşe û gelek em bêjin mezinê sehabiya hene, ji wan ilm standiye, ders standiye. Heta Abdullahê kurê Ebbas Xweda jê razî be, wisa xelk tê xwe li dora wî dicivîne li Mekkê, êdî ji wan re dibêje ya dibê vêga hûn têne ba min çi? Eta li vê derê, Eta her ne ba wî neke, her ne ba wî neke nehewce wî were ba min. Eta jî feqiyê wî ya, lê belê ewqas alim bûye. Piştî wefata Îbn Abbas, Eta li şûna wî dimeyzîne dibe em bêjin miftiyê wê Mekkê de ew fetwayê êdî dide. Êdî evî alimê hayî mezin dibêje li gor fêma min ji van ayetê han lazim e em wacib em bixwîn. Lê belê exlebê alima ku di nav van de alimê me yê mezhebê me jî weke Îmamê Henefî, Îmamê Şafiî hene, gotine mendûb e yanî sunet e ku însan bixwîne ne ne ferz e. Û ku dera ku Quran were xwendin. Tê malûm e êdî em em Fatîhayê çi em di em di dervê li mêjê de em bixwîn çi di nava li mêjê de em bixwîn. Êdî kengî em dixwînin Eûzubillahî mineşşeytanirracîm destpêka xwendina sûrê Fatîhayê de di rik'eta yekemîn de di rik'eta yekemîn de tê neqla û em niyeta xwe tênin em destê xwe girê didin pêşî em tê Henefî Subhaneke dixwînin Şafiî Wecehtu dixwînin di pê re got me ev duayê xwe me qedandin Beriya em Bismillahirrahmanirrahim bêjin, em bêjine Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, peyre em bêjine Bismillahirrahmanirrahim. Em di vir de sunnet e. Lê belê li gor mezhebê Îmamê Malîk Xweda jê razî be, bi tenê ne di mêjê ferz de nayê xwendin, bi tenê terawîha de. Yanî li gora mezhebê Îmamê Malîk. Û dîsa di destpêka li mêjê de dema ku însan bixwîne bes e. Ne hewceye ku her rik'et em bêjin em em bêjin Eûzubillahî mineşşeytanirracîm. Çima jî? Ji ber ku li gor alimê mezheba yanî ew xwendina wê tevekê xwendinek tê tê hesibê tê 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 hesibandin. Ji ber wê ke careke tenê ku însan di destpêkê de bêje Eûzû billahî mineşşeytanirracîm ji bo însana bes e. Îdî piştî me got Eûzû billahî mineşşeytanirracîm di destpêka em bêjin sûrê Fatîhayê de em bêjine Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm. Bîsmî eslê wina bi îsmî ye. Yani bi îsmê, bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Malûm e em çima jî em vê dibêjin? Tey çawa ku em bêjin di Eûzû billahî mineşşeytanirracîm de Rebbê alemê gote Feîzâ qera'tel Qur'âne fest'îz billahî mineşşeytanirracîm. Dîsa Rebbê me dibêje. Dîsa ayeta yekemîn. Got nazil bû Rabbê Alemin got çi? Îqra bîsmî rabbikellezî xelaq. Got bixwîne bi navê wî Xwedayê, bi navê Rabbê xwe yê got te xulq kiriye. Min jî got îqra bîsmî rabbike. Ev jî bîsmî bi navê wî. Di wir de gote bêje Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Di vir de jî gote bîsmî. Bir îsmî nakê wê hingê em bêjine çi? Îsmê wî çi ye? Çi ye îsmê îsmê Xaliqê me? Ê ku me xulq kiriye, me afirandiye kî ye? Allah e. Ha wê hingê em ê bêjine çi? Em ê bêjine Bîsmîllahî. Bîsmîllahî. Malûm e ev jî xusûsiyeteke Pêxemberê me aleyhîselatu weselam jî nîşanê me dide. Ew jî çi ye? Ku Pêxemberê me aleyhîselam çi emrê ku Rebbê alemê pêk anî pê re pê re dike û ji însana re vê dibêje. Ji ber vê yekê Rebbê alemê di sûrê Beqere her du ayetê paşî de ku bi navê Amenerresûlû meşhûr e, Dûr de dibêje Seîdû Bîllah, Amener-Resûlû bîmâ unzîle îleyhî wel-mu'mînûn. Ewil pêxember îman pê tîne, ewan em bêjin wehyê ku jê re hatiye nazilkirin. Î di vir jî Rebbê Alemê dema gote Feîzâ qera'tel Qur'an festa'îz billahî mineşşeytanirracîm ew kir di vir de jî dibêje Îqra bîsmî rabbikellezî xelaq. Bi navê Xweda bixwîne Dema ku ev ayet êdî pêxemberê me vî şekil bêje Bismillahirrahmanirrahîm jî nîşanê me dide. Her wekî çawa ku em bêjin Sûreyê Muddessir de ku Rebbê Alem got we Rabbeke fekebbîr. Yanî Rebbê xwe mezin bidêre em bêjin wî tekbîr bike. Pêxemberê me gote Allahu Ekber. Di vir de jî gote Îqra bîsmî rabbikellezî xelaq gote Bismillahirrahmanirrahîm. Jê re gote Feîzâ qera'tel Qur'ane festa'îz billahî mineşşeytanirracîm. Gote Eûzû billahî mineşşeytanirracîm. Yani her wekî Eûzû billahî mineşşeytanirracîm, Bismillahirrahmanirrahîm, Allahu Ekber ev tev emrê Rebbê alemê ku ji pêxemberê me re gotî di Qur'ana Kerîm de û pêxemberê me jî aleyhîsselatu wesselam jî pê re pê re pêk aniye. Îdî malûm e Bismillahirrahmanirrahim. Tevî me di sohbeta xwe yê derbasbûyî de me got, me got Quran weke avayiyekî ye, bînayiyekî ye, deriyê wê Bismillahirrahmanirrahim e, mifta wê jî Deriyê wê Fatîha ye, mifta wê jî Bismillahirrahmanirrahim e. Em karin wiha jî bêjin. Em bêjin deriyê wê Bismillahirrahmanirrahim e, ew mifta wê jî herfa B'yê ye, B. Ew B'ya ku di serê Bismillahirrahmanirrahim de ye. Ji bo vê yekê Îmamê Elî Xweda jî razî be gotiye, gotiye temamê Quranê di sûrê Fatîhayê de ye. Temamê Fatîhayê di nava Besmelê, Bismillahirrahmanirrahîm, de ye û temamê Bismillahirrahmanirrahîm jî di nava herfa B'yê de ye. Wekî em bêjin temamê Quranê di nava herfa B'yê de ye. Subhanallah. Îdî ji bo vê yekê Bismillahirrahmanirrahîm yanî bi îsmî ez bi navê Xweda dest bi vê xwendina han dikim. Malûm e di temamê îşê me yê bi xêr de her wekî çawa em bêjine Bismillahirrahmanirrahîm. Em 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 ji Rebbê xwe em alîkariyê dixwazin bi navê wî. Malûm e di vir de li gor zimanê erebî, qaîdê erebî di vir de fi'leke mehzûf heye. Yanî fi'leke mehzûf heye. Ew jî ew jî çi ye di vir de? Em bêjin eqre'û. Ya jî em bêjin e'kulu, eşrebu. Tu çi emelê bikî ew bi navê Xweda. Bi navê Xweda çi? Eger tu xwarinê bixwî, tu dibêjî bi navê Xweda ez vê xwarinê dixwim. Eger tiştekî vexwî, dibêjî bi navê Xweda ez vî tiştî divexwim. Di vir de em çi dikin dema em dest xwendina Quranê dikin, em Quranê dixwînin. Em dibêjin, Ya Rabbî ez bi navê te dest bi vê xwendina Quranê ez dikim. Mana wê nakê ev e. Di vir de malûm e dibêje bi navê wî. Di vir de îrtîbatek heye. Tê di erebî de bêjine îlsaq, baya îlsaqê. Tu xwe dispêrî, tu em bêjin elaqeke te çêdibe. Ev bê Eleqa te û Rebbê te bi hevdû re çêdike. Eleqa te û Rebbê te bi hev re çêdike. Îdî tu bi navê Xweda wê îşî dikî. Navê Xweda. Vir de malûm e tiştekî muhîm jê dibe. Tu nikarî dema te gote Bismillahirrahmanirrahîm êdî tu nikarî tiştekî neqenc bikî. Tu bi navê Xweda te got, lazim e tu wisa tu şiyar bî, guhdar bî. Tu dî mêrik tikana xwe yî Iraqê vedike, yekî wê pê li vê dirê tikaneke yekî misliman heye, Xwedê me wî jî îslah bike înşallah, îca mêrik Iraqê difiroşe, Iraq. Iraqê difiroşe. Dibê ez wî birakê min got ber de çûm got meyzan wela kilîta xwe li deriyê xist vekir got Bismillahirrahmanirrahim. Got wisa ez şaş mam. Dema ku te gote Bismillahirrahmanirrahim gereke ew şixul û emelê ku te kirî ew jî layiqî Bismillahirrahmanirrahim be. Yanî çi îşê me dibe bibere bibe. Îşkî ku em bê vê kelîma han em nikaribin dest pê bikin lazim e di heyata me de jî tune be. Îdî di vî emelê hayî qenc de ku xwendina Quranê ye em bêjine Bismillahirrahmanirrahim. Înşallah heftiya pêşiya me em ê dîsa vê sûrê hayê Fatîhayê em ê bidomînin. Xweda hez ke înşallah. Em hatine dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.